Sibaha xêr guhdarê hêja û delal, guhdarê Hêvî FM, ez Jiyan Îlhan û hevkaram Ronak Şêxê em ê programa Spêdaya Hêvî FM ji ber pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Ronak. Siba te bi xêr Jiyan, siba hemû guhdarên me yî hêja û delal bi xêr û xweşî bin. Em vegerin xeleka xwe bi îro mijara xeleka me guhdarên me li ser enternêtê ye. Her kes berê xwe di enternêtê hebûye peywîst ji hemû mirovan e. Her kes pêdivîn wînî taybet bi enternêtê heye. Her wiha em ê ser navendên enternêtê biaxivin gelo çi erênî û neyînîn wan e yan selbiyat û îcabiyat gelo ew Çawa xedematê xwe ji xelkê re pêşkêş dikin? Ji bo vê yekê me re ye li stîdyo Birêz Ristem Ehmed û Birêz Gorgîn Ehmed xwediyê navenda MG ya înternêtê li taxa Siyahî. Hûn bi xêr hatine. Em bi xêrhatina her du mêvanê xwe dikin li stîdyo. Belê Birêz Gorgîn, qibal yan jî hatina xelkê li mehelê înternêtê çawa ye vê demê de? Bi rastî ez pêşî spasiya we dikim ser vî programê xweş. Yanî bi rastî iqbala alemê ji berê ferq dike. Berê alem dihatin û mucerred sefha xwe Facebook vedikirin yan jî wê bineriya bê kî miteslî ser WhatsApp heyî iştegalîk dido. Bes ev heyî fetra talî teqrîben yanî piştî ku alem gelek çûne derketine Ewropa wê bên Skype biştexilin yan jî wê ehlê xwe bi xwe bînin yanî iqbal gelekî ji berê çêtir çêbû. Belê birêz Ristem em dixwazin ji te bipirsin wek ku dibêjin bi erebî fîat umriyê kîjan bêtir in ew fîat umriyê ê ku bêtir tên înternêtê hûn çawa teamulê bi wan dikin? Fîa a bêtir tê înternêtê li cem me fîa ciwana ye a xorta ye ew gelekî tên xort bin wele qîz bin ew gelekî tên ji zaroka bêtir zarok mehelatin din hene dirênê wek mehelatê ê playstation me playstation kontir Zarok dirin wê de bêtir rexba wan wê de heye. Fîa xorta ew tên. Fîa xorta şixulê wan bi înternet bêtir heye. Wek çi şixulê wan bêtir heye? Tewasula îctîmaî mayê di rêya înternet re. Yanî du xort bi hevdûr di nefsa xurfê de rûniştî bin carna ser WhatsApp bi hevdûr tiştan ya ser Facebook bi hevdûr tiştan. Tewasul giş bûye di rêya înternet re. Alem nema yanî Hevalê wan giş derketin ji derve, hevalê wan giş li xêr welat in. Mesela a kilfetê erzantir e, mesela tu rîsaleyê di rêya şebeka a xeliyê wê re bişîne mukliftir e. Îca di rêya înternêt re erzantir e û çêtir e û bêtir alem bi hev dûr tiştaxilin û mukaleme çiqa bitewilî jî belaş teqrîben tê belaş. Bêtir çi beramica îstixdam dikin wek got te mulahaze kir? Xwedê bernamcê ê herî îstîmal dibe ew WhatsApp e. Xwe ê reqem yek. Piştî wê na ez dibêm Facebook tê. Facebook ji aliyê tesefuhê de ji aliyê muraselata re bi hev dûr e. Bernamcê siya ê aneka alem gelekî îstîmal dikin ew jî Viber. Viber ji mukalematê duwelî re ew teqrîben bûyî derman ji me re. Yanî mukaleme hema dikaribe zêdî saetekê dikare biştexile û ser te nakelife yanî hey di bin yasa dwara xêrê. Belê birêz Gorgîn wek birêz Ristem anî ziman got qibala xelkê pir bûyî li ser mehelatê înternetê. Dikarî ji me re bêj ev hejmara welatiyan ku li tên mehela te çend saetan mehelê dimînin? Ferq heye hinek tên meselen wê bên şixulê xwe biqedînin wê bimeşin. Yanî hinek bên ehlê xwe bi xwe tînin bî ku hûn zilamê mezin û pîrekê mezin nikarin gelkî bimînin. Û hinek jê hene tên mesen ew wek dibêj erebî dibêjin dibê hiwatê înternet tê sê çar saet dirûtinên. Wê bên wê wê rûnê yanî hene cem e bi mirsa difên û ser çar saeta rûniştî cem hene. He. Bes exlebê wana yanî Yanî exlebê wana dimînin wextekî baş, demekî baş cem e dimînin. Belê birêz Gorgîn, di nerîna te de ev tişt baş e yanî ku wexta ku dan û sendina mirov di nav hevdû dinemîn û giş bînî ser înternetê? Ê dizane tiştek di vir de heye yanî dan û stendin ew bi xwe nemaye. Çima bîkûn ana em çar heb di xurfakê de in. Bîkûn ew sê heb derketin ji derve. Û ez tenê di vir dimam. Ci bar yanî wê danûstendina min bi wan re bi bêtir ji kesekî ez wan nas nakim. Û ji xeyrî wilo jî yanî dîs bûyî wek hev. Yanî êg li nav me û êg li çûne hema giş bûyî wek hev. Kes nema ji malê xwe derdike. Eba re tenê nû şixulekî karekî biqedîne bo vî wextê hazir yanî. Belê Prêz Gorgîn, min dixwest ji te bipirsim jî hûn çawa kompûtera te kontrol dikin? Ti beramicên mueyen hene hûn pê wek dibêjin reqabetê datînin ser kompûtera te hûn zanibin bê xelk dikevin çi çi beramica de çawa çawa ye? Na bernamecê êg em dadixin bes Easy Cafeyê bes ji bo xatirê ku nas em nas bikin bê kengî yê derbas bin. Ji bo wextê wa bi heddîn wextê wa nazimînin siretê jêr heddînin û em pê kontrol dikin bes yanî tişkî muraqebe em danayîn ser. Belkî hinek murahaqîn meselen derna derbas bin derbas bin tişmişna û nikarin kontrolê ser bikin. Na em Ji ber tawlatê wan mixfîne em em tişkî nakin. Belê birêz Risim gelek caran welatî gal gilî guazinê wan hene ji yanî giranbûna înternetê. Di vê demê de yanî etalê wan yê teknîkê hene û dikaribe çi dibê di derbarê vê yekê de? Bi xwedê etalê teknîkî hene ê li hundirê mehelata bi xwe çêdibin yanî mehelek heta mehelekê ino her yek etalî yîna li halî yî bin. Û hene etalê teknîkî êk şebeka tirkî bilkamil. Carna şebeka tirkî bilkamil hubût tê çêdibe. Carna siret dadikeve ji ji mesderê yanî ne ji cem me. Şuxlê ê etalê teknîkî li hundirê mehelê de yanî bera Nîv saetê natewile gelek gelek saetek yani mesela routerek deribî ya tiştek tê bigê sûkê tê rajî routerê xwe cîhazê xwe tê bînî siwar ki vedigere wek berê vedigere wek berê ebeden bes wextê etal ji masdar bi şebeka tirkî bi xwe bi şebeke giran dibi wî çaxî ne bi destê me ye em li bendî wê nabînin û evaya a a tirkî evaya etlek ser qamişlê gişî hek çê dibi ser qamişlê gişî bi yanî masdara qamişlê bi nisbê ji înternêt re du masdar in. Qamişlê giş du mesder in. Yanî ki xerab bû wê giş xerab be. Giş bi hev re dirin. Vegerin cem Birêz Ristem dixwazin ji te bipirsin hûn çi înternetê îstixdam dikin? A fedayî ye yan an tirkî ye û çi problemê wan hene? Na înterneta em îstîmal dikin a tirkî ye. Ana Qamişlê li Qamişlê gişî înterneta tirkî îstîmal dikin. Xwedê ew a herî rehet ji me re. Problemê wê na carna hubûb tê çêdibe ne yanî kêm kêm ev mişkilana çêdibin yana baş e gelkî baş e ji a fedaî bi gelkî çêtir e hizme tê vekirî download meftûh vekirî kengî tu bixwaze tu 24 saeta dikare înternet yanî ew ne ser hecmê baqê dimîne a fedaî ser hecmê baqê dimîne hecmekî muheded didin te 40 gêga didin te 50 gêga didin te Tê vê hizmê li xîlala fetrak muheded xilas kir. Ême na ême ser mehê kamil gişî vekirî hecm tu çiqêsî daxîne tu bi kêfa xwe yî tu tu mişkile tune yî ev meyîza wê nayê. Hebkî ji a fedaî bihatir e bes meyîza wê sir'et û hecm vekirî. Wek DSL a Sûrî ya berê yani. Na bi gelekî ji DSL a Sûrî xurtir e. Bi gelekî jê xurtir e. Belê birêz Gorgîn, çi zehmetî wer derbas bûn derbarî wexta ku we ev înternêt anî? Bi rastî zehmetiya wîna pêşî dikeve warê ê şixul de. Yanî heya gizbûnê me çêbûn û heya me alem nas kirin û heya ku alem hatin û nas kirin û mehelek înternêt vir de heye bi îtîbar yanî alem gelekî digerin ji bo xatirê tewasul îctîmaî. Û zehmetiya a di dua çi ye? Yanî mişkila a herî muhim wek dibêjin kehreba şuxlê me xera kir. Te nas kir yanî wê fetrakê baş kehreba qut bûba bihata heya mesela em pê re derketim welidat ev tişt miştê wilo yanî ewana hebkî zehmet bûn me heya ku ana em ketin ser ya rast wek dibêjin. Belê birêz Gorgîn, dema ku mero dir mehla înternetê, înternetê li wir xurt e. Diçe veke te derve dibe. Dema ku ez ji xwe re naşir li malê vedikim, înternet zeîf tê. Sedema vê yekê çi ye? Dizanî çi ye? Ana tiştek di vir de heye jêr dibê deya. Deya çi ye? Yanî wireless îstîmal dike. Cibarî eno meselen siretek muhedded dayî te. Heya ku ew sire te telefona xwe an jî komputerê xwe te pê çi bikînî. Nas kir pê girê dê tê yanî mecalek heyî bikûn naşir biçkî dûrî te yî. Di wê wexta han de yanî gelek deya çê dibe cibarê înternetê zayîf dibe. Yanî tîne ziman û xwediyê mehelê sir'etê dihedidîne sir'eta naşir. Ê na hesab aneka vê fetra talî hinik hene sir'etê naheddîn û hinik hene sir'etê diheddîn. Bes eno çilo yê sir'et cibarê wê hebe ji bo xatirê ki te te'dêl xeyrî xwe neke. Te nas kir. Û wireless mesela wireless deya heye ji bo lo. Belê. Belê Birêz Ristem em dixwazin ser nerxin van mêgata biaxivin gelo nerxê wê munasib in ji welatiyan yan na û ser îştîrakata ji me re biaxivin nerxê wê çawa ne? Her kes kare ji xwe re îştîrakekê bîne malê. Nerxê wê munasib in ez dibînim. Û ji taxekê heta taxekê nirxê wê dixeyir yanî giş ne wek hev in ne ne si'rek muwehed e li Qamişlê gişî. Li her cîkî si'rek yanî her mentiqa ku bûye wek tes'îrakê jî her yek xas pê. Çima si'rek muwehed tune? Si'rek muwehed tune her hinek yanî kes kesî dawa vî tiştî me nekiriye. Kesekî dawa vî tiştî me nekiriye. Her mentiqa ku her yek min ê bi çilo pêr diwefe ji ber giştika belkî ne bi nefsa si'rê anîbe her hinekî ji xwe bi si'rekê anîbe. Mesela si'rê a fatorê jî dora xwe dilîze. Îcar ji bo si'rê yanî li kû de cê buha bijî ez dibêm qey bi nisbê ji vî wed'ê ana re erzan e. Yanî li kû de nema nema tiştekî dike mesela sed wereqî û 75 wereqa û û 50 wereqî yanî tu têxî destê heyala zarok nema pê qayîl dibe. Yanî ev es'arê me gata ewlo ne sed wereqî, 150 wereqî, 200 wereqî û bi nisbê ji rojê van mêgatar yanî roj dirêj in û vekirîn tu kengî dixwazî îstîmal bikî yanî mesela tu sed wereqî ser heft roja ez qey ne gelek. Belê. Baş. Bi nisbê îştîrakatê meftûh re êg yanî şixulî gelek bi înternet hebe îştîrakatê meftûh jêr çêtir in bi gelekî. Ji dêvla her mêgata bikirin mêgatî xelas bûn mêgatî na xelas bûn wê îştîraka meftûh çêtir erzantir e bêtir hecm distînî ji xwe re 24 saeta kar li ser bişixule. Ez bê qey telefoneke bi me re heye. Elo. Belê elo. Merheba ji te. Merheba ji te re. Hûn çawa ne? Sax be çawa ye siba te bi xêr. Ser çava. Spas ji we re ji bo va bernamecê xweş. Spas ji te re jî. Înternet ka yanî tişkî bo dirûrî di heyata me de. Meqahî pir bûne. Î bes daîmen yek nikare herê meqahiya. Çima? Î walla weqt jêr divê, yek divê valebûn jêr divê. Ji bo wilo yanî înternet ku li mal hebe çêtir e. Gazinê te çi ne ji înternetê? Ê bi xwedê gelkî şebeke daîf in. Em ser ya mesela ya Sûrî daîf e, em dêne ser ya Tirkî taxtiye jêr lazim e. Yanî divê em derkevin ser xaniya. Yanî gelkî zehmetbûn heye yanî. Îro mijara xeleka me ser navendên înternetê ye. Gelo tu nariva navenda tu çawa dibîni? Bi xwedê em diçin baş in navendê înternetê baş in lê weke min ji te re got yanî wext mer tune em herin va navenda. Ha bes ku yanî cem wana înternet xurt e yanî. Belê birêz Idrîs dema ku didirime hela înternetê tu çiqasî li wir dema xwe derbas dike? Î bi xwedê yanî saetek, saet û nîvek, di saet heseb goxtê min hebe yanî dema em hebê wext hebe min re yanî em dimnê imkaniyata de. Baş e. Dema ku li mehela înternetê çi eziyete hene qerebalix wexta ku malbat tên mirovê xwe diştexilin xircir çêdibe tu ji wan mehela razî yan na? Î bi xwedê yanî cîhazê wa gelkî nêzîkî hev in. Yanî em dixwazin mesela piçkî dûr bin yanî mesela tu dixwazê yek bi ehlê xwe re diştexilê û axivê yanî yek reheta xwe çêtirê bistênê. Bi sitê ku mesela gerek qerebalix dora te hebe tu reheta xwe natên taban. Belê Prêz Idrîs, tu nirxên wan çawa dibîni yan si'rên wan munasibê ji te re yan na? Gor deman ha baş e yanî. Meqbûl in yanî ne em nabêjin ne biha ne û ne erzan in jî yanî. Meqbûl in yanî. Belê spas ji te re, spas ser telefona te, saeta te xweş. Spas we re jî bo bernamca we. Ehla Ser wesehla çavê me. spas. Belê birêz Gurgîn em ê vegerin mijara xwe yî berê. Di vê demê de mehelatê înternetê gelekî pir bûn li bajarê Qamişlo. Her deh gavî tu dimeşê tu mehelekê dibîne. Di sedema vê tiştî çi ye? Pirbûna van mehela. Ekîd ev jî ji wek dibêjim mutetalebata yanî yê gina dirûrî ba pir nedibûn ev pêşî a di dua yanî tiştek cem e heyî yanî li tişta bê tefkîrtirin tişta yanî ême berê cemê çilo bû berê te dihesibandin û gita ji xwe re meşrûek vekira tê bihesibanda ji Ji pêşî de meselen erbahê wê çilonê tê bi xetetan ve tê çawa bi çilon bineriya tê ana ceme newlayî tê her ji xwe li cîkî binere tê saetkê dua rûnê tê binere iqbal cem wê hey baş e tê here di kêleka wî di mehelek wek wî veke te nas yanî ev ya tişkî selbî tê eno bê tefkîr bê çê ku ra bi ji xwe re mehelek înternet vekin eno nizanin bê çê Zehmetiya wê heye, nizam bê çilo yê, nizam bê çawa yê. Yanî bê tefkîr mubaşereten çar wereqî wî hene wê bê mehelek înternet veke awlo. Bes ew bi xwe ne wilo yî. Belê Birêz Gorgîn te anî ser ziman û her kes bibîn îqbal cîkî heyî wê her li kêlekayî veke. Em dixwazin ser vê yekê biaxivin ser munafesa navbêna mehelatê înternetê ew munafesa wek dibêjin ne exlaqî. Hinek hene meselen serên xwe ya nirxên xwe kêm dikin ji bo xwe ew wek dibêjin mudarebê ser cîranê xwe bike. Tu çawa vê yekê? Ê bi Xwedê ev tişkî gilkî gilkî ne baş. Çi te'dawê li we heye? Te'dawê na nû Ji bo xatirê ku gitizibûn bînê balê xwe de tê re bi tehdê xeyrî xwe bike wilo ji çênabe. Te nas kir. Elhemdulillah ême em tişkî wî wir derbas nebûn heya ana. Bes yanî xuya ye eşkere xuya ye. Ino ez dixwazim tehdê li cîranê xwe bikim ji bo xatirê ku giçar zibûnê mî diçêbin. Ew bi xwe ne wilo yî. Belê birêz Ristem em ê vegerin mijara înternetê û welatî wexta tên mehla înternetê û çilo karin nefsiya wa derûn rewşa wan ê derûnî yan jî nû rehetê bidin wa. Ê bi Xwedê ana wextê yek tê mehla înternetê rûdinê ehem şî û cem wîna ekîd sirriyet heye newek ji û kes wîna nebîne kesek Tecessûsê li ser wî nane ke kes nizane bên û çûyî çi vekiriyê ev rehetiya wî nayê. Yekî bi ehlê xwe re biştexile, yekî bi hezkera xwe re biştexile, bi dergîsiya xwe re biştexile. Ekîd naxwaze kesek wî bibîne ya kesek lê binere. Wextê gi Skype diştexilin gi hinek dengê xwe bilind dikin ya gi dengê wan bilind be em dihawilin û ji war bêjin. Yan jî bi ku stran şixulandî heye nahêle deng gelekî derkeve dengê wan her hevdû. Her yek bi ku sema'a wî ji diguhê wî de yê ji xwe li mukalema xwe disemee ya ino ê pêr diştexile ya jî bi ku ino ji xwe stranek danî ya ya stran berê li mehelê heyê hatî danîn ji bo gi mesela dengê xelkê nere hevdu û bi nisbê ji ji bo tawla tawle girtîne ji bo kesek laptopê wan nebînî ya bê çi dişixulin. Belê Birêz Ristem em dixwazin ser demên êgo bêtir xelk tênê înternetê tê de em biaxivin. Wekû dibêjin wext zirwê yanî kîjan ew dem e? Wext zirwê ji muxrib heta dora saet 11 11 û nîvê bi şev. We tu irûdin taybet danîne ji bo van wexta? Irûd ne ji bo van wexta tên danîn. Irûd ji bo wextê berî wan tê danîn. Ji bo tu bihawilîn di wextê zirwê de ino tu nema kare tehemul bike, tu bihawilîn ino wextê ku valayî tê de hebe alem bêtir bên. Yanî mesela berê sala çû tawlê me giş dihatin dagirtin. Yanî me nema nema karî û xelk bihemilandane. Dihatin em diketin bin îhracê me ew vedigerandin. Ji bo wilo me irûdin sibehê çêdikirin ji bo gi fitra sibehê bên. Ew fitra sibehê bi xwe alem dirin karê xwe dirin şixulê xwe fe qeder li imkan ê gi vala bana me karîba ew baniyana fitra sibehê ê gi ca şixulî wîna sibehê heba karîba êvarî bihata me bihawilanda wilo tewafqek çêkiraya di orta xelkê de. Belê birêz Ristem pirsa ku ez bikim anha ser qîzika ye. Gelek ji wana dirin mehelê înternetê ecziya dikin dibê biçûçik im nekarin reheta xwe bistînin di mehelê de. Yanî derbarê vê yekê dikaribê çi ji ware? Bi xwedê mehelatê biçûçik jî hene û mehelatê mezin jî hene. Ser dûrbûnê îca eva ye dimîne hinek hene karin herin hinek hene nikarin. Xedemat Newaşir çêbûne yanî înternet digê malê êg yanî harê me Qamişlê teqrîben giş hatine xetandin bi newaşira. Êg naşirin mubaşereten cem wî li malê nekişîne karê ji xwe re muqewîkî deyne. Muqewî deynî cêg şebeke lê dikişîne wê şebeke bigê cem wî ne malê jî û wê baş bijî. Yanî mehela ewil te neeciband dikare her mehelek din. Mehelat pir bûn gelek in. Belê Prêz Gorgîn, hûn van newaşira ser daxwaza xelkê hûn datînin yan jî hûn bi rengekî eşwaî datînin? Em dixwazin bes mentiqa xwe bixetînin pêşî. Wextê ku alem ji înternêt razî bin tenerê hinek hatin goxeyo em dixwazin ji xwe re naşir deyn ser xaniyê xwe an bin ser taxa xwe. Elmuhim wê bên hinek hene ew newaşirê xwe tînin ji xwe re em ji war bermicîn datînin ser xaniyê xwe û hinek hene Ji me dibêjin em ji war tînin û hinek hene mesela heseb em nerîna me wextê em bînin şixul li wir baş be em ê ji war tînin yani. Ez dixwazim di ser ji min re îtîcaha naşir biaxive. Hinek hene gazina dikin naşir ser xaniyê me re ye û cem me nakişîne. Gelo çima çi me da wê ye heta çi me dê dikişîne? Zanî çilo ye ana pêşî ser sefha a a mehellê ez piştanim. Yani çilo wextê git irtibat bibe bîkon sefha mehellê ditene. Hinek hene gazin dikin dibê ev username û password em dixênê sê çar carî ser hev datîne xelet yan jî datîne ino ev nava niza çawa. Elmuhim tiştek di vir de heyî pêşî ino ku feraxek tenê hebe di ism mustexdim yan jî password ku feraxek tenê hebe ew ew enternêt derbas nabe. Te nas ke ew navaya derbasî enternêt Ev ser zanebûna xelkê Ser zanebûna xelkê erê gelek gazin heyî ji vî aliyê te nas ke. Bes ew bi xwe yanî username û password nîzamî got ki te peya ke wê enternêta te xweşik be. A di dua îtîcaha naşir yanî naşir ser 60 derecî heya 90 derecî ve dibe. Ê dikeve vê me de han mirtah û ê nakeve vê me de han de ji barê hebkî meşakil cem wî çêdibin û gelek yanî Ana ecîzên din hene ji dêvla ji şêstî heya notî wê wê ji ter ji notî heya 120 a vekin. Ahwla heseb cîhaz jî dimîne û heseb jî mentiqê dimîne. Ez dixwazim bêjim jî ino dema ku naşir têkeve pi xanî min têkevin pêşiya wî di meselen yan lo ev jî îaqê çêk tesîra wê heye. Tesîra wê jî heye ji barî dîwarek di do sê derbas ke cê û pê ve yanî wê meşakila çêke. Belê birêz Ristem me got anî ziman di pêşî de ku fîa herî ku tên mehelê dirin mehelê înternetê ciwan in. Dikare bêje sedema vê tiştê çi ye? Ji ber ku bi hevalê xwe diştexilin û di ehlê xwe re dan û sendê dikin. Yanî îqbala wa çima dirin mehelê înternetê ev xort yanî ji waqeyê xwe dûr dikevin. Eleqatê wan îctîmaî kêm dibin di navbera ê li bajêr hene. Bi Xwedê ne mesela ji waqeyê xwe dûr dikevin, waqeyê wan ji wan dûr ketî. Yanî berê çar hevalê min li cem min bûn. Em bi hev dûr derdiketin, diçûn û dihatin. Ana her yek ji wan li cîkî ye. Yanî ji bo ku ez vegerim waqeya xwe yê berê, ez dikevim înternet, ez têm bi vana tişta ez xwe bileks ez bêtir nêzîkî wan dibim. Yanî ana înternet alem giş giyandiye hevdû. Wek dibe alem asbaha qerya saxîra. Gundek biçûk yanî. Gundekî biçûçik e. Yanî ev înternet ne mesela ino Berê digotin ji waqeya xwe direve ya jî ji dûrî waqe dikeve ya dûrî mujteme dikeve. Na, bileks ev mayê wesîla a îctîmaî a xelkê bi hevdû girê dide ev bûye înternet. Yanî hevalekî mî ji berî deh sal a me ew nedîtibe tisadife ser Facebook ez wî dînim ez telebek sedaqa jêr dişînim em muhadesakê bi hevdû re diştexilin Eyamê xwe berê giştikî tînin bîra hevdu. Yanî ev mayê wesîla kin û tu nefsa xwe bireyîhîn, tu tu mirtah bibi. Alim gelkê aciz bûne. Bileks înternet bûye wesîlak ji rehetiyê re û ne ne dûrî mujtemeyê xwe dikevin, ne dûrî waqeyê dikevin. Ez ez wilo dibînim, nizanim. Belê birêz Ristem, gelo di demên dirêj de wek ku bi erebî dibêjin medel beîd wê çawa bibe ev danûstendin? Wellahî hêviya me yê Bi danûstendin bibe wecih li wecih û em giş hevdû bibînin bêtir nêzîkayî çê bibe. Lê wela gi hal ev hal be wê ser înternet bimîne. Em ê mikalemê xwe ser înternet biqedînin. Ma em giş dixwazin em herin cem ehlê xwe ya ehlê me vegerin cem me. Lê gi hal wilo bimîne ez meqey ê çûyê mal wê de û wê di riya înternet re be. Bes vê jî beramî sot û sura hene, vîdyo hene. Belê ez bêm qey mirov ji uzleta xwe xelas dibe bi înternetê. Ev tişkî erênî jî ye. Dema ku ew kar tewasulê bi xelkên xwe nî derve bike, ew dibin nêzîka wî, piçkî êşa xwe ji bîr dike. Belê ew nêzîk dibe. Em dixwazin ser cudabûna kar di navbera havînê û zivistanê de biaxivin Birêz Gorgîn. Çi cudabûna wê? Yanî ferq heye bi rastî. Ji havînê heya çile ferqek gelkî mezin heye. Ino dinya sar e û alem nikarin derkevin û şevê me yanî dirêj dibin. Saet bi çarê êvarê alem dikevin malê xwe nema karin derkevin bi rastî. Û ji xerî wilo şevê zivistana ne wek şevê havînê. Havînê alem giş derve ne û xweş e tirs tune ye. Bes ê çile ne wilo ye. Cibarî ferqa şixul navbera çile û havînê gelkî pir heye. Em ê vegerin cem birêz Gorgîn. Gelek caran gelek welatî dimînin demên êvarî derengê şev û ji bo van welatiya karin helê vekirî bihêlin ji bo wan. Bi rastî karê me û şixulê me yên pêv girêdayîn. Yanî gog gogê şexsek tenê bê bimîn heya saet çar ez mecbûrî bîm ez ê bimînim. Yan jî wextê nelo lo yanî wesatî yen saet yek yek û nîv heya di do em helê xwe digirin. Sen û şexsek tenê ku bimîne heya saet çiqas jî bixwaze mecbûr in bendewîn heya karê şixulê xwe. Em karin bêjin ev jî yek ji xizmetin ê ku hûn pêşkêş dikin ji welatiyan re, hûn razîkirina wan digerin yan jî çawa? Xwe wextê ku ji bo ji me re razî bû xweş e. Baş e. Belê Birêz Ristem em dixwazin bipirsin jî gelo ti beşên taybet malbatan hene û beşên taybet bi ciwanan hene yan jî tev hevdû ne? Mehelatin hene cê xas aîlata heye. Mehelatin hene bîkûn cê wana firê ye, mehel mezin e, ecîzê wan bêtir hene. Fe dikin du qism dikin, qismek aîlata û qismek şolê xorta û adî yanî. Kî tê bixwaz lê rûnê lê rûnê bes qismin hene xas aîlat tenê. Belê guhdarên me bi vî awayî em ê bigên bi dawiya programa xwe ya Xeleka Spêde ya Hêvî FM. Em dixwazin gotina wenî dawî Birêz Ristem gotina tenî dawî çi ye? Em dest bi Birêz Gorgîn bikin. Ez dixwazim bi şik tenê bêjim şîretkê li milet bikim. Belê ez vê yekê dixwazim. Yanî gelek hene alem bên wê bên resîdê min zû xelas bû. Resîdê min zû xelas bû yan jî ez ketê min nîv saetê kêmî nîv saetê tenê resîdê min nemaya vir dûr. Ez dixwazim tişkî tenê bêjim ino pêşî wê her tehdîsatê xwe ê mobaylê yan jî ê cîhazê xwe bisekinîn. Te nas kir. Û tiştek heyî messenger jêr dibê ew Google Play ser ser ecîzê ê Android gelekî hene. Ve her wê jî di dimnê edadatê wê jî ew jî tehdîs tilqaî tê bisekinîn. Te nas kir. A wextêk tu wilo bikê ma serfa te ji ji te. Eno tu gelekî ser bişixul wê serfa te here. Gelekî neşixul yanî serf te neyê. Bes ewana çilo dikin ewana gelek tiştê tilqaî hene. Yanî mucered bernamej dawa tehdîs bikin bêyî ku ji te re bêjin sualê ji te bikin wê dakeve. Belê. Û saeta xweş. Belê Birêz Ristem gotina te yî dawî. Wala sipasî we dikim ser vî bernamecê xweş û ev derfet da me û saeta we xweş mala we ava. Saeta we jî xweş hûn îro bûn mêvanê programa me. Belê Ronak em vî awayiyan dawiya saeta xwe yî pêşî ji programa Hêvî FM. Belê em spasiya her du mêvanê xwe dikin Birêz Ristem û Birêz Gorgîn xwedî navenda MG ya înternetê.